Ez karim pirskê ez jî te bikim. Belê. Te gelek pirs kirin. Yanî çima te ev mihne wek dibê hilbijart? Çima min berê xwe da şano? Tê bîra min di zanîngehê de di xwendina min zimanê xwendine Frensî xwendiye. Wêjeya Frensî, edeb Frensî min xwendiye. Ez gelekî tewirîm tê de. Ez wê dekê gelekî ez bi ser deh sala rimam cama de. Rastî çima ji sedema şano bû. Yanî mesreh camî şixulîm do şanoya zanîngehê de. Yanî tu dibê jiyanê me ro şêrîn dik. Na na em dûrî xwendinê diketin. Me şano û heta yekî tê tê bîra em carkî hevalek min jî ji min pirsî got ana piştî tu şa te zanîngehê xelas bike tê dûrî şano bikeve. Ji ber xwendin ji te tê xwestin tu şano kar dike. Ana xwendin xelas bibe tê dûrî şano bikeve. Min jî min got belkî. Lê xelas bû min dûrî şano neketim. Em zewicîn û ez dûrî şano neketim. Zarok çêbûn, berpirsyartî çêbû, dem nema valayî, em dûrî şano neketin. Ez vê gotinê timî dibêjim wek nerîna şexsî. Şano wek sihrekî di hundirê însan de yî. Ew hest û hezkirina ku tu ser dikê jiyan dike, bi rengekî zindî tu pêşkêş dike û cemawerek bi te re bandor dibe û hestê te bi wa re parve dibe. Ew hezkirina hanê wexta têkeve dilê te û ew rastiya hanê de tu pê bawer bibe, tu nema dûrî şano dikevî. Cihê mixabiniyê dema ku ez bala xwe dêmê gelek hene bi sala kar dikin şano û dûrî şano dikevin. Ê min nizanim ez şana ez bêjim ez bêyaw. Yanî belkî hevalên min hene guhdar bikin û biborînin yanî. Yanî hinek hene 15 sal, 20 sal, 25 sal, 30 sal jî û 40 sal jî şano kar dikin û ji nişkê di şano dibi dijminê wa û dûr dikevin lo. Yanî tu behsa şano ji wan bike ji bo xwe dî bes qurban. Min qala tiştekî dibik. Nizanim çilo 40 salî şano dima û çima şano jêr bû dijmin. Yanî ew ya cihê mixabiniyê.